حسكيفانو او جهه نشتجبونا نو گولشونا باجار دیروکی حسكيفا دبن آوه دمایی لئلها باکور کردستانی هاتیه چکرن هیجی وک پیویست جیانا خلکه تیده آسایی نبویه گولک شکری جهه شکفتن دیروکی گرتیه گو 12,000 سال برینها جهه نشتجبونا مروب بون و چندین شارستانیتین جدا حمبیز کرنه Eskiden Hasankeyf sular altında بەری حەسکیف بکەوە بن ئاوێ گەلک کەس بۆ دیتناوێ دەهاتن دخواستن بەری بکەوە ژێر ئاوێ ببینن ئەم هێویدارن پشتی بکەوە بن ئاوێژی بێن بۆ دیتناوێ دەرێ لگور بشکی حسکیفیان پروژه کارکی باشه لگازن وان ج پرسگریکا آبو الکتریک هنو داخوازه ج بر پرسن ترکیه دکن کو پرسگریک وان چاره سر بکن Proje çok müthiş yani öyle. Ha şöyle bir gerçek de var. Proje bêwêne lêya rast ew pirsgirêka me ya avê heye. Bi rastî gelekî bi ciddî pirsgirêka me ya avê heye. Kêşa elektrîkê heye. Pirsgirêka me ya jêrxanê heye. Cade bi giştî dibe bibînî. Ji ber kevir û çalan em nikarin bimeşin. Yürüyemiyorsunuz. Taşlardan olsun, çukurlardan olsun. Lağımlar tıkalı. باجار دیروکی یا حسکیفه بری بکوه بن آوه هجمارک زیده یا گشتیارا سردان آوه دکرنو دبارا بشکی زیده یا خلک نافچه لسر دهاتا گشتیاریه بو لینها نیگرانن جبر چونا گشتیاران بو حسکیفا کم بویه Şu an ben burada günlük 50-60 lira ciro yapıyorsam Niha ez li vê derê eger di rojekê de 5-6 lîreyan qezenc bikim, li heskîfa qedîm min 300-400 lîre qezenc dikirin. Min xwarin û kelûpelên diyarî, qahwe, av, dondurma û hemû tiştek difirût. Elektrîka min nîne, lewra neçarim jeneratörê bikarbînim. bi baweriya beşekî ji xelkê deverê geştiyariya heskîfê ji ber bin abûna bajarê dîrokî venagere rewşa caran ji ber nebûna cihên dîrokî serdankirina navçeya wan bêwate bûye Yani insanlar buraya gelecek için bir bahaneleri yok. Ti sedemek nîne ku xelk bên vê derê. Bi baweriya min piştî rûxandina vî cihî bêaqiliya eker tulbenda hatina geştiyara vî. Nayên, mafê wan e neyên. Piştgiriya vê helwestê dikim. Heskîf dîrokeke 12,000 salî ye. Dîrok nema be, hatina bo vê derê bêwat heye. Tarih yok olduktan sonra ne gelecek bir anlam taşımaz yani. bin avbûna heskîfê di çarçoveya çêkirina bendava îlîso de ye ku yek ji mezintirîn projeya berhemanîna elektrîkê ya li Tirkiye û li ser çemê Dicle ya li êleha Bakurê Kurdistanê hatiye çêkirin. Sala 1997 hikûmeta Tirkiye biryara çêkirina wê daye. Sala 2008 Erdogan kevirê bingehê wê daniye û 2018 bo komkirina avê amade bûye. Lê ji ber hinek şûnwarên navçeyê nekevin bin avê komkirina avê di bendavê de hatiye paşxistin. Piştî ve guhestina hinek şûnwarên heskîfê roja 19 meha 2019 komkirina avê dest pêkiriye û ji ber vêyekê jî 199 gundên Bakurê Kurdistanê ketine bin avê û nêzîka 80,000 kesî jî hatine veguhestin.